Tiştî zanî interesant balkêş bû min çi ye? Ku Amerîka rê bide Tirkiyê êriş bike. Mazlûm Kobanî ev eşkere got. Got Donald Trump agadar bû û Donald Trump weke ku Donald Trump lamba kesk bide Tirkiyê bibêje keremke êriş bike. Belê. Her kes vê meraq dike. Maqûl e Amerîka rê bide Tirkiyê ku êrişî hevpeymanên wê bike li Sûriyê. Ew jî Hesedê ye. Belê. Bi rastî dil bixwîn ew yek ji encamê guhertina yanî hevsengiya hêzê û guhertina rewşê li Rojavayê Kurdistanê û Rojhilatê Feratê piştî şerê Baxozê bû. Gelek cara agahdarî hebûn, gelek cara nivîsandin hebûn ku piştî şerê Baxozê, piştî têkşikandina DAIŞ'ê li Rojhilatê Feratê wê teraziwa hêzê were guhertin û Amerîka wê bêhtir Bal bi Tirkiya ve herê ji ber ku êdî pêwîstiya Amerîka weke tê xwestin bi hêzê Hesedê nayê û hevpeymaniya Tirkiya bi Amerîka re hevpeymaniyeke dîrokî ye û NATO heye û hesabatê stratîcî ê berferehtir ji mesela Sûriyê û Rojhilata Navîn tenê hene. Lê tişta xirab, tişta yanî ku bêhtir mero têşînê ku Amerîka berûva jî vê yekê wextê hevdîtinê xwe bi hêzê Hesede re yan jî bi Mesede re bi aliyê Kurdî û Sûrî ê di nav rêveberiya xweser de berûva jî vê yekê ew hinekî yanî hinek garantî hewel didan ku bidin ku em nahêlin şer derkevê. Lê fişara siyasî jî li ser hêzê Hesedê û li ser rêveberiya xweser zêde dikirin ku karibin hinek pêngava bavêjin ku helwesta Tirkiyê xav bibe Helwesta Amerîka li hember Tirkiyê bihêztir bibe. Xala di dûa ew rêkeftina ku Amerîka li gel Tirkiya kir bi navê navçeya Hêmin di navbera Girê Spî û û Serêkaniyê de ew weke xedreke rast bi rast bû ji ber ku Amerîka li gor wê rêkeftinê hêzê Hesedê neçar kirin ku çeperê xwe û hêzê xwe bi kûraya 9 kîlometr li hinek ciha heta 14 kîlometr ji wê deverê derkevin. Ew na weke ne tenê vêca Gulopa kesk ji Tirkiya re hate pêxistin ji aliyê Serokê Amerîka Trump xwe de weke rêxweşkirinek jî ji êrîşa Tirkiyê re weke alîkariyeke nerasterast bû di warê serbazî de bi artêşa Tirkiyê ve ku karibê wê navçeyê bike. Em dizanin ku nakokî di nav rêveberiya rêveberiya Amerîka de hebû li Washingtonê hemû saziyê Amerîka ne weke hevdû derbarê vê de difikirîn. Û karvedanê ku piştî êrîşê jî hatin ev yek diyar kirin lê mixabin weke em dizanin Serokê Amerîka Fermandarê Giştî ê Hêzê Serbazî ye û biryara talî destê wê de ye û bi serê xwe kir û rê da Tirkiyê ku bi rastî êrîşa Tirkiyê li ser Serêkaniyê û li ser Qezenca Amerîka di vê de çi bû Hesên? Di baweriya min de tu qezenca Amerîka weke ku şîrovekarê siyasî ê Amerîkî dibêjin, weke medya Amerîka dibêje, weke Kongresa Amerîka dibêje, Tu qezenca stratejî ya Amerîka di vê meseleha de nîne, tenê hesabatê Serokê Amerîka û pêwendiya taybet a di neqebêna wî û Serokê Tirkiya Erdogan de ye. Hesabatê wî taybet in, nêrîna wî ya taybet e. Li vê meseleyê em dizanin jî çend daxuyanî hinek cara daxuyaniyê xirab jî li hember Kurda Trump di vê meselê de bi kar anîn. Lê wê êrîşê weke çawa sala 2018 azara 2018 azardar bû ji bo me bi dagîrkirina Efrînê wiha jî cotmeha 2019 bandoreke gelekî mezin li pirsa Kurdî li Rojavayê Kurdistanê kir. Eger derfeta te hebe em karin bi deqeqê de derfeta min heye. Derfeta heta nahîn saet Husên saet 1 û 20 deqe ye. Nêzîkî çel deqeyên me ye.